هنرا موزاییکê ji kevîntirîn hunera cîhanê tê naskirin û li ser destê şêwekarekî ji bajarê Helebê tê nûjendkirin. Ehmed Dîbê ku piştî krîza Sûriyê berê xwe da Başûrê Kurdistanê niha li bajarê Hewlêrê jiyana xwe yî hunerî berdewam dike. فن الموزاييك فن الفسيفساء هو Ev hunera mozayîkê ji kevirên siruştî sedî sedî pêk tê. Ti sabix divan tabloyan de nîne. Her zixurek bi rengê xwe yê siruştî ye. Ev huner dîroka wî gelekî kevnara û ji destpêka bûna însan li ser wecê erdê ev huner heye û mirovên berê ev huner bi kar tanîn ta ku şaristaniya xwe biparêzin ji ber ku ev huner ti pandora baran û bayê û dirêjbûna salan lê nake. هي مادة ما بتتأثر بعوامل جوية، ما بتتأثر بزمن. Şêwekar Ehmed Dîbê dibêje ku tabloyên mozayîkê her yek ji wan bêtir ji 225,000 kevirên siruştî yên bi rengê siruştî ku ji gelek dewletan tên amade dibin. كفاح النضال اللي ضحوا فيه الآباء والأجداد. Ev tabloya guhê nehatiye çêkirin, berxwedana miletê Kurd di salên berê de nîşan dide. Ev tabloyên ku em çê dikin û em ê çê bikin, wê bi sedê sala bimînin, em ê bimirin, lê nifşê werê wê dîroka xwe di van tabloya de bibîne. Di arşîfa Ehmed Dîbê de gelek tabloyên serok û padîşahên dewletan hene. ردت أظهر في خصوصية معينة ما تكون موجودة بكل العالم. Min dixwest ku tiştekî balkêş çê bikim û min di tabloya Serok Barzanî de ew tişt çê kir ku ev tabloya duyemîn e di cîhanê de ku weke tabloya Mona Lisa ye ku tişkîja alî ve li çavê Serok Barzanî temaşe bike ew ê te bimeyzîne. Min gelek hewldan kir ku ev taybetmendî di wêneya Serok Barzanî de be. تكون موجودة بفخامة الرئيس. Ehmed Dîbê ji bajarê Helebê berê xwe da bajarê Hewlêrê û li gorî gotinê wî ku her du bajar wek hevin, kevnarin û xwedî koltûrin. Mala wî û cê karê wî na li bajarê Helebê yê Sûriyê wêran bû û berê xwe da Herêma Kurdistanê. Hunermend û şêwekar Ehmed Dîbê dibêje ji ber ku Herêma Kurdistanê pêşwaziya wî kir, ev tabloya hanê bi destê xwe çê kir ji bo ku hezkirina xwe ji vî milletê û Herêma Kurdistanê re bide xuyakirin. Dilxwaz Behlewî, Rodaw, Hewlêr.